Ev dem heye baş hevalan, çîroka me ya evrû bi navê Hingivîn. Hebû nebû keş xwedê meztir nebû. Mêşeka hingivînî, spêdeyeka zû ji sala mêşka xwe difirît, baxçeyekê tijî kulîlkên ciwan û rengîn û bihêndar dibînît. Kulîlkekê dibêjîtê. Were hevala me were bihênke me şîrava me vexwe. Bila bila ez dê bihênke me hewe hemiya. Mêjî ji kulîlkekê diçîte ser ya dî û şîrava wan têr dimêjît û paşî difirît. Mêşa hingivînê dibêjîtê. Gelek spas bi hewe hemiyan bi xatira hewe. Bi xêr biçî û bi xêr bihêve. Rêve zarokek wê digirît. Mêşa hingivînê dibêjîtê. Tu bi xwedê min berde da biçime mal direng e. Dê çiya mal çi key? Dê çim hingivînî çêkem. Ma tu hingivînî çêdikey? Paya ji min ve kargeh çêdikin. Piştî zarokî zanî ku mêşa hingivînî hingivînî çêdiket, êkser mêşa hingivînî berdet û dibêjîtê. Madem masa ne her rezû hingivînî çêke, ez gelek hez hingivînî dikim. Spêde ew zarokê digel dayik û bavên xwe têştê dixwit. Bav dibêjît. Ev hingivîne çendê xweş e. Ew hevala min ya çêkirî. Vêrê çîroka me bi dima hêk têt. Heta em û hîn û xelekeka dî bi xatira hewa bimînin bi xêr.